Ne li ser kêfa xwe em hatine vê dinyayê, bê hemdî xwe em dijîn. Qeder me bi hemdê xwe dajonê, bi vir de bi wir de dibê. Ev jiyana em dijîn gelo yan ceng e û em lê şer dikin. Bi duduyan re li hev ji sedî xeyîdî. Dilê me di aliyê yekî de pak, paqij, xêrxwaz û di aliyê sedî de zexel û zikreş û kîndar. Xwîna ku ji xwe ve nabî av, bû lehî û herikî. Ceng e, şer e. Derew û melaqiyên ku em li hev dikin, guneh û sûncên ku em ji hev diweşînin, xencerên ku em ji piştên hev re tûj dikin û hîn em mirov in. Hin ji me êsîrên bêrîkên xwe ne, hin êsîrên berjewendiyên xwe ne, Hin yên dilbijîna xwe ne û hin yên qam û bejn û bijank û mêkaba xwe ne. Heger ev jiyan be Xweda ka cehneme çawa ye?